Nan bêguman gelekî girîng e. Ji bo me Kurdên Rojavayê Kurdistanê girîngiya nan hema hema bêjin di pêşiya her tiştî de ye. Ji ber ku xelkê me li Rojava bi her tiştî re nan dixwe. Yanî bi savarê re nan dixwe, bi birincê re nan dixwe. Tê bîra min em zarok bûn, lehmecûn dihatin, me lehmecûn dixistine nava nan û bi nan dixwarin. Yanî em nan gelekî bi kar tînin, gelekî nan dixwin ne weke miletên din. Ji ber vê yekê kualîteya nan çiqas bilind be ji bo jiyana xelkê gelekî girîng e. Demekê hûn dizanin me ev mesele anîbû rojevê ji ber ku di nan de gelek tiştê ne baş, xerab derdiketin. Lê dibêjin di van rojên dawê de kualîteya nan baş bûye. Lê hinek jî dibêjin kualîteya nan ne zêde baş e. Hêvî dikim kualîteya nan li Rojavayê Kurdistanê baş be. Xerabiya kualîteya nan li Rojavayê Kurdistanê yek ji pirsgirêkên herî sereke yên rojane ye li ser sifreya xelkê me li Rojava yanî sifreya ku were danîn pêwîst e nan li ser hebe yanî. Xelkê me jî berê meselen nanê tîrê çêdikirin êdî nebêjim tembelî lê xemsarî ye weke berê xelk girîngiyê nade çêkirina nanê tîrê. Li Rojavayê Kurdistanê herî dawiyê çi got Selman Barûdo? Selman Barûdo hevserokê Desteya Aborî ye gotibû ew planekê ji bo başkirina kualîteya nan amade dikin lê heta niha Tiştek di meseleya kualîteya nan de nehatiye guhertin. Hinek firne hene hindikî nan baş derdixin lê piraniya firneyên ku li Rojavayê Kurdistanê ne mixabin kualîteya nan li wan deran ne baş e. Li gorî Selman Barûdo rewşa nan li Rojavayê Kurdistanê bi vî awayê ku bi tablo me ji we re amade kiriye. Her repteyek nan Dibêje, Selman Barûdo dibêje, her repteyek nan yan jî tûrek nan li ser wan bi 2108 lêreyên Sûrî dibe mesref, dibe mal yanî. Dibêje 300 lêreyên Sûrî nirxê firotina her tûrek nan. Yanî her tûrek nan, her repteyek nan bi 2108 lêreyan ser wan dibe mal, ew bi 300 lêreyên Sûrî difiroşin yanî li gor ku dibêje Qezenca wan tune zerar dikin. 180875 lêreyên Sûrî mesrefek tonek, mesrefê tonek nan e. Yanî her tonek nan mesrefê wê 180875 lêreyên Sûrî ye. 9% mesref li ser xezîneya rêveberiyê vedigere. Lê yanî 9% li xezîneya rêveberiya xweser vedigere. 91% mesrefê nan ji xezîneya rêveberiya xweser diçe. Yanî rêveberiya xweser ji nan qezenc nake, zerarê dike. Rêveberî dibêje ji 300 lêreyên Sûrî nirxê kîloyek nanê med'ûm e. Med'ûm çi? Yanî rêveberiya xweser û hikûmeta Sûrî piştgiriyê didin xwediyê firneyan. Ji ber wê yekê jî 300 lêreyên Sûrî nirxê her kîloyek nanê piştrast piştevankiriye yanî med'ûm kurdiya wê ku piştgirî jî re heye yanî alîkariya wan tê kirin. 2200 lêreyên Sûrî nirxê kîloyek nanê azad e. Yanî alîkarî xwediyên wan firneyan alîkariyê ne ji rêveberiya xweser distînin ne jî ji hikûmeta Sûriyê distînin ji ber wê yekê nan li wê derê gelekî biha ye. Ji xeynî xerabiya kualîteya nan li Rojavayê Kurdistanê nirxên cuda û biha jî bihayên nanên cuda cuda û med'ûm li ser xelkê bêguman dibe barekî gelekî giran. Nanê ku rêveberî yan jî firneyên ku rêveberî û hikûmet alîkariyan wan nake, ew firne nan biha difiroşin. Nanê din jî kualîteya wê ne baş e, min got her repteyek bi 300 lêreyên Sûrî tê firotin. Her wiha daxuyaniya Hevserokê Aboriya Rojavayê Kurdistanê jî tirsa bihakirina nan di nava welatiyên de peyda kiriye. Çima? Dibêje em ji firotina nan zerarê dibînin, ziyanê dibînin, xelk ditirse dibêjin Ev îşareta wê yekê ye ku îhtîmaleke mezin e di dema pêş de Rêveberiya Xweser nan biha bike ji ber ku nan li cem me gelekî tê bikaranîn, bihakirina wî nanî jî tirsek di nava xelkê de çêkiriye.